Bi qarara ku Qaradağê girt qetliama ku li Bosna Hersekê hatibû kirin ji nû ve ket rojevê Meclîsa Qarabağê bi piraniya rayan qetliama Srebrenîtsayê qebûl kir. Li Bosna Hersekê bi 10,000 însan ji teref caniyên Sirpan ve hatin qetilkirin. Digel ew xwesa ji ser qetilkirinê re derbas bûyî jî ew êş û jan hêj di dilan de tê hîskirin. Ev qirkirin û komkujî di rojeva cîhanê de tew nakeve. Li welatên cuda cuda derheqê qirkirinê de merhaleya hiqûqî tê kirin. Qaradağê qetliama Srebrenîtsaya ku li cîranê wê li Bosnayê hatibû kirin ji bo we qirkirin û komkujî bê qebûlkirin di meclîsê de rayandin hat kirin. Ev teklîfa qanûnê di meclîsê de bi piraniya rayan hat qebûlkirin. Teklîfa yasayê ji teref Partiya Boşnakê ve hat amade kirin û ji teref 55 parlamenteran di meclîsê de hat qebûlkirin. Vladimir Leposavîçê ku Wezîrê Edalet, însan û heqan bû jî ji wezîfeyê hat girtin, vî şexsî qirkirin red dikir.